Nêzikbûna şoreşa Sûriyê li pênc salan gelek bûyerên nexweş bi xwe re anîn holê, wekî kavilkirina bajaran û koçberkirina nav xwe û piştra penaberî ji welatên derveyîn Sûrî re cuda cuda. Îro feşelek heye. Dê em berê bisekinin bo em karibin weda tê de xirab nebê, tê de neçê. Yani niha û saleke dî du salê dî kes namêne. Ne Kurdistan dimêne û ne Rojavayê Kurdistanê dimêne û ne milet dimêne û ne xort dimêne. Îro çar salê wan yani li her derî em em li her bajarî wezeîn û em mirnê dibînin û em îro hatinin dengekî bigînin dinyayê gişî û şukra vî vî welatê han bikin alîkariyê mer dike. Û ev çend rojên dawî rûdawên nexweş hatin holê. Çi rûdawa ku hane li sêgoşeyê sînorî di navberî Slovakya û Osturya û Mecer de ku di tirekê de 71 kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Û ji ber wê yekê Sûrî û Kurdistaniyê ku li vê na dijîn xwenîşandanek li dar xistin û bangewazî li welatên Ewropî kirin ta çareseriyakê ji bo yê penaberên Sûrî bibînin. Bangewasa me xilasbûna vê nîzama sîstema şofînî ya Be'sî heta nuha pêş çavê hemî dinyayê re îro vî miletî perîşan dike, dikujê. Heta niha hezarê zindaniyan zindanê zindanê wê de ne mixabin lê îro ev miletê hanakê, ev miletê Ewropî, ew miletê Xerbê maqey nikarin çareserîkekê bibînin. Ji bo va rûdawên dawî hane ku hatî çêkirin li welatên Ewropa û gelek kesên penaber bûne qurbanî çi di tiran de çi di riya avê û deryan de hevrêza şoreşê ya bajarê Ustirya hîro xwenîşandanek li dar xist ji bo piştgirîkirina vê û şermezarkirina bazirganên va merovan. Ji bo Zagros TV Vêna Can Bapîr.